بالنسبة لمنطقة خان شيخون تشتهر Devera Xan Şêxûnê bi çandina fîstekên helebiyên bejî û avî navdar e. Li devera Xan Şêxûnê nêzîkî 1000 hektarên bejî û 10,000 hektarên avî hene. لدينا في منطقة خان شيخون. موسم 2026 بالنسبة Werza 2024 a fîstekê helebiyê li gorî werzên borî heta radeyekê baş e. نتيجة الاستثمار الجائر الذي تعرضت له Ji ber bikaranîna zêde nexweşî, rakirin û birîna daran. Derbarê bihayên fîstekê Helebî de îsal ji ber kêmbûna berhem, biha baş ên û ji pa çêtir in. Helbet niha werza çînîna fîstekên bûzê ye û em dibînin ku asta gihiştînê baş e. Her wiha li gorî sala borî dema çînînê gelekî guncav e û ev yek gelekî baş e. مقارنة مع السنة الماضية جيد جدا. Li gorî sala borî dermanên çandîniyê û zibil peyda ne. الأسمدة متوفرة مقارنة مع السنة الماضية. الصعوبات اللي نحن بنواجهها Zehmetiyên ku em îsal û bi rûyê wan dibin, bi giştî ji aliyê dermanan an tiştekî din ve zehmetî nînin, lêbelê diwarê destêkar de hene. لكون في Ji ber ku divê demê de piraniya cotkaran ji bo çinîna werza fîstekê Helebî derdikevin, di peydakirina karkeran de zehmetî çêdibe, ji bilî vê tu zehmetî nînin. Ji bo cotkarên devera Xan Şêxûn wekî jêdereke serekê ya dahatê tê dîtin. Werza îsal hem ji Xwedê re li gorî werza beriya wê baş bû û em ji Xwedê hêvî dikin ku werza bêjiya îsal baştir be. Hinek darên me yên fîstekan hem ji Xwedayê alemê re biberin û hinek jî berê wan kêm e bi rêjeyekî navîn. Hem ji Xwedê re li gorî berhem û çandiniyên din ên îsal rewş gelekî baş e. Hem ji Xwedê re bazar gelekî baş in, em naxwazin werzê wekî herî baş binav bikin lê ew digihîje ji 140 werza sala borî. Helbet piştî ku em vegeriyan û em navçe hatin rizgarkirin, me dît ku dara fîstekê Helebî hinekî westiyayî ye. Zêdetir xwedî li daran hat derketin û hem ji Xwedê re îsal piştî vê xwedî derketinê kalîteyeke baş pêket. Helbet bazar jî gelekî baş in.